Keko te got ez Kurd im. Erê ez dizanim tu Kurd î. Baş e, ma tu ji kîjan Kurdan î? Ji ên ku ji bo seriyek pîvaz, bostek erd an gepek nan Kurdan dikuje an ji ên ku her roj xwîna Kurdan dimije? De ka bêje keko, tu bi xwedêkî li ba te çiqas e xwîna birayê te? Çend qurîş dikin pismam û kîrvên te? Pepîko, tu nabînî va xwîn dirije ji cendekê te. De ka bêje, ma tu ji kîjan Kurdan î? Ji ên ku çav li aferimekî dijmin î an tiving piştê li pey xwîna min î? Li ber dijmin çiqas reben û erzan î? Tu çiqas hay ji xwe heyî? Tu çiqas dilsoz û bi wijdan î? De ka bêje birano, tu bi nanê genim, Hevîrê teştêkî tu bi xatirê Xwedêkî de ka bêje te çend caran kut firû? Te çend caran hestiyê dijmin sond? Ey Kurd, heger tu kurdkujî hema bawer be tu ji dijmin 100 caran xedar, rezîltir û xwînmij î. Ey Kurdê birakuj, dexez, rezîl, xêrnexwaz û xwelî ser. Tu yê bi kurdkujiyê Kurdan azad kî. Tu yê me wiha rizgar kî. Ey Kurdê ku rêya xwe yê herî rast, doza xwe yê herî pîroz dibîne, xwe welatparêz û zana dihesibîne, bi ser de fetwa kuştina zarokê Kurdan dertîne. De ka bêje birano, kî bi çi şeklî, bi çi awayê, bi çi pîvanê tu ser me de kirî dadger? Ji devê te fermana kuştina zarokê Kurdan derket. De ka bêje, ey Kurdê dexez, rezîl, xwelî ser, êdî bes e şerm e, me nexapîne. Kurd ne Kurdê berê ne.